Penaberekî Rojavayê Kurdistanê li kampa Gewrogoskê li derdora Hewlêrê wekû dabînkirina cihekî ji bo bêhnvedana penaberan re bi karîn û jiyanên xwe kaftîryayek li nava kampê de vekiriye. Omer Leyanî xudanê kaftîryayê dibêje ku kampa Gewrogoskê dûrî bajêr e û armanca wî ji vekirina vê kafê ew e ku cihek ji bo bêhnvedana xelkê hebe û xelk lê kom bibe û bêhna xwe lê derxin. Bajar û beled gelekî dûrî me hene. Wek gotî dûrî me ne. Vê me xwest em vê çitê di kempê de çêbikin. Gelek cara yek dixwaze bêhnayê tenga ti deverê û lo nîne yek herê bêhna xwe lê fere bike. Rastî em ev tişt vekir bo xizmeteka ji xortê kempê re. Penaberên di nava kampê de keyfxweşiya xwe li ser vê projeyê didin xuyakirin û dibêjin ku tu cih nebû ku ew bêhna xwe lê vedin û niha jî ew bi rêya vekirina vê kafê dikarin li hev bicivin û demên xweş derbas bikin. Kefteriya ku li kampa me çêbûye rastî ewil ke gotî kefteriya li vê dirê çêbûye. Berê jî hebûn we gotî bes ne bi vî cûrê bû. Bes maşallah kafeteryake xweş e û em tên we gotê carna me ceyê xwe bixeyrênê. Bi rastî dibînim gaveke baş e û înşallah serkeftin jî ji bo birayê Emer bê. Ev kafeterya di kampê de gelek baş e. Em tên ji xwe re êvara em xortê evarê xwe tên vê derê cewê xwe dixeyrênin. Ergîlekê dibixwin ji xwe re, qehwekê dibixwin, çakê dibixwin. Em ji xwe donisin. Yanî me zû de me ev tişt nedît bû li kempê. Bi ceva ev jî vebûna gelek baş e. Xetweke gelek baş e. Spasiya Kak Omer dikin ser vê kafeterya hanê. Ji bo xort û genca ku werine vê dê ji xwe re êvara wilo biseherin, bicivin, bigihine hevdu, tiştexayîna xwe ji hevdu re bêjin. Yanî tiştkî xweş e. Mesela yek biro dernakeve bi şev. Yek aciz be xasa ji xorta re gelek caran mesela çi te hin derkevin here çola û here dera ji kapê derkevin ev der cihekî baş e û. Ji bilî ku vekirina projeyên bi vî rengî di nava kampên penaberiyê de hejmarek malbat û ciwan sûda aborî jê dibînin û pê malbatên xwe xwedî dikin, lê li aliyekî din dihêle ku êş û azar û kul û xemên dûrbûna penaberan ji welêt hinekî kêm û sivik bibin. Lîlav Badir, Kampa Kewrogoskê.